طلبکارم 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 جنێرینên خاپینۆکی طلبکارم ji bisk û kakûlên reşmar طلبکارم ji dev û lêvên sorhenarî طلبکارم bernadim ez kêliyekî bi ser te da têxe destê min tîrikê eger xweda herî werî bi parsekî li merqeda şevên bêxew dixwazim ez طلبکارم rabe here bixebite bi kedkarî tevr û bêran têxe destê xwe gemarî çêke rêka hêsirên ji çav de barî cemê çavan dixwazim ez طلبکارم bide hevdû çi ji caman çi ji mircan bihelîne çêke zelqê tu ji durdan bicebrîne bike temîrat û derman dilê bêt û dixwazim ez طلبکارم